گروپên çekdar ên artêşa niştimaniya Sûrî ya serb hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê zarokan ji Efrînê û bakurê Rojhilatê Helebê bi çek dike û wan ji bo Lîbyayê dişîne. Çavkaniyeke yasayî ji bakurê Helebê ji tora medyayî ya Rûdawê re dazanîn ku hejmarek zarok di nav çekdarên ku ji bo Lîbyayê hatine şandin hene. Heman çavkaniyê diyar kir ku yek ji wan zarokan berî çend rojan li Lîbyayê hatiye kuştin û li bakurê Rojhilatê Sûriyê hatiye veşartin. Rojnameya Cisir zanyariyên hûr derbarê wî zarokî belav kirine. Usama El Musa temenê wî 14 sal e. Xelkê bajarokê Biza'a ser bi herêma Babel Rojhilatê Helebê ye. Ji aliyê grupa Sultan Silêman Şah El Emşad hatiye biçekkirin. Grupa El Emşad beşek ji artêşa niştimanî serb hikûmeta îtîlafa opozisyonê ye. Ji aliyê heman grupê ve ji bo Lîbyayê hatiye şandin. Di şerê Lîbyayê de hatiye kuştin û termê wî ji bo Sûriyê hatiye veguhestin. Berî çend rojan bi şêweyekî nehênî li gundê El Gendûra nêzik bajarokê Cerablusê hatiye veşartin. Ji aliyê xwe ve rêxistina mafê mirovan li Efrînê ragihandiye ku grupeke çekdar zarokekî Kurd bi çek kiriye û ji bo Lîbyayê şandiye. Li gor rêxistina navborî, Ebdo Şêxo temenê wî 15 sal e. Xelkê gundê Rûta ser bi nahiyeya Mabata ya Efrînê ye. Ebdo Şêxo takaneyê diya xwe ya pîrejin û bavê xwe yê nebînaye. Grupa Ketîbeya Semerqend bi fermandariya Ebu Cîhad ew li jêr gefê tevlî refên xwe kiriye. Grupa Semerqend beşek ji artêşa niştimanî serb hikûmeta îtîlafa opozisyonê ye. Ji aliyê heman grupê ve ew ji bo Lîbyayê hatiye şandin. Şepal İbrahîm girtiye siyasî yê berê li Sûriyê û çalakvan li rêxistina Amnesty International derbarê vê mijarê wiha ji Rûdawê re axivî. Peymana mafê zaroka ya gohata emzakirin netewên yekbûyî bi hikûmeta re xuya ya tê de dibêjin zarokê dibin 18 salî re qedexeya got tevlî grupê çekdar ê ne bi ser hikûmeta de bibin. Ji ber wilo jî ew berpirsiyarin ew grup berpirsiyarin di ber vê mijarê de û Amnesty û gelek rêxistinê navdewletî dadgeh jî gelek çêkirine bêhtir li Efrîqiya bû ez aniha jî dibêjim li Sûriya her kes karê nerazîbûna xwe diriya dadgeha de bike û ev mijar divê bi dawî de bê. Derbarê heman mijarê çavkaniyeke taybet ji rêxistina Sûrî ya mafê mirovan Sewasîya ku nexwest nasnameya wî bê eşkere kirin ji Rûdawê re got. Tirkiye grupên çekdar neçar dike ku çekdaran bişînin Lîbyayê. Her grupeke ku red bike çekdaran bişîne çek û mûçe li ser tên qutkirin. Piraniya çekdarên ku diçin Lîbyayê ji neçarî diçin û gelek ji wan ji Lîbyayê direvin Îtalyayê. Li gor zanyariyên berdest heya niha nêzî 7000 çekdarên opozisyona Sûriyê li ser fermana Tirkiye ji bo Lîbyayê hatine şandin. Ji wan bêhtirî 1000 çekdarî hatine kuştin û birîndar kirin. Hüseyin Umer, Rûdaw.